Bi hatina demsala havînê re rewşa koçberên Serê Kaniyê gelekî xirab e. Nexasim kêmbûna avê û nebûna pêdiviyên paqijkirinê dibe sedem ku belavbûna nexweşiya yên çerm û laş di nava koçberan de. Hejmarek ji van koçberan li dibistanên Hesekê bi cih bûne. Îro komîteyek ji Desteya Tenduristiyê a bajarê Hesekê serdana dibistanê ya li taxa Neşwayê kir. Di dema serdanê de komîteya rewşa koçberan ji nêz ve şopand û derman ji bo rêgirtina li belavbûna avan nexweşiyan tevahî belav kirin. Ve ana zarokê min kerebê bigirin. Wê kerebe bibine be. Ve giş kontak teyî. Ve giş seyar e. Keblê seyar meş xwe ji birîzekê kişandî birîzekê. Wir vir. Veya kamil em giş dikirin ji xwe re. Tenê nan û av tenê tê. Ev menzera me ye. Av vê dera me. Belê çi avê paqiş bin vê dera ev gemara ev qirêja. Çi nexweşî niha li cem we? Wê dest me. Nexweşiyê me ji ber Av kêm e. Mewadê şiştinê kêm e bi rastî. Yani ev çekê xwe ez nikam her roj bişom. Xasen li em bê rewşa me yê Hesekê de ne em tenê wilo ne tevayê miletê Hesekê bi giştî wilo bû yani av tune ye. Kêmasiya me yê koçbera koçberê me yê serê kaniyê av kêm e. Mewadê xîzayiyê kêm e. Tenê nan û ava Hîlal Ehmer ji me re tê ew jî kêmasî yanî kêmasiyê gelkî hene.